Belê temaşevanên hêja ev çend rojin şer û pevçûnên giran navbera Tirkiye û çekdarên PYD'ê de li gundewarê Helebê û derdora Efrînê têne encamdan, têne rûdan. Bêhtir rawestandin li ser vê mijarê. Niha berê xwe didim Parîs, rojnamevan Baz Beggarî wê li gel me be, birêz dema te baş be. Birêz Baz eger tu dengê min dike ez dixwazim behsa ji me re dawîn pêşhateyên gundewarê Helebê û derdora Efrîna Rojavayê Kurdistanê bike. Belê dema xweş be hûn û temaşevanan. Li gor agahiyên dagirguhanê topbaran ji hêla balafirên Rûsa û rejîmê ve li ser bajarok û bajarên dora Idlibê berdewam e. Ev topbaran a niştî ku pêlin koçberan ber bi deverên Jêrî kontrola hêzên Rikberiya Sûriyeyê de çê bibin. Ev yeka hanê hiştî ku fişar li ser xelkên me yê Efrînê bibe wek di rapora xwe jî digot xelkên ber ber bi Efrînê diçin ê dixwazin biçin Ezazê jî yan Cerablusê jî riya wan di ber di Efrînê derbas dibe. Di vê yekê de çeteyên ê ku xwe li ser Rikberiya Sûriyeyê dibînin Ew dagirkerên Tirka tev dijî zorê li xelkê me Efrînê dikin ku wan têxin şûna wan tu wan ji malê wan derxînin. Her wiha li ser mijara eskerî jî mijara leşgerî jî do û pêr jî û heta vê sibê jî şer di nav hêzên şervanên YPG'ê de û şervanê û çekdarên ê Rikberiya Sûrî jî li gundên derdorî bajarê Til Rifat hebûn. Wek agahî ke me dora Meranazê wan de re hebû û çeteyên ê rikberiyê nêzîk bûbûn û derbasî çend xalan bûbûn, lê vê de yê dikişiyan di bin zora a toparan. Baş e birêz, li gorî zanyariyên li ber destê te, ew şer û pevçûn hatine rawestandin yan hîn berdewam in? Li hêla li hêla Efrînê û li hêla li derdorê Tirfatê şer û pevçûn di dema dawî de rawestiyane. Lê şer di nav Rêveberiya Sûrî de û bi taybet yanî çekdarên Heyet Tehrîr Şam wek cer dibêjin û û rejîma Sûrî de şer li wê derê berdewam e û tobarana a rejîmê ya tund li ser bajar û bajarokan berdewam e û di encamê jî de gelek kesên sivîl jî jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûne. Baş e, li gorî ku tê gotin ku armanc va şer û pevçûnan vekirina rêya Helebê û Efrînê ye, çi rastiya vê gotinê heye birêz? Rastî li gor xuya ye rêkeftin çêbûye. Rêkeft civata dawî ya li Astanayê çêbûn ya Nûr Sultan paytexta Kazakistan li gor xuya ye rêkeftin çêbûye di nav Rûsya û Tirkiyeyê de guhêr Idlibê têkev şûna hin bajarokên din de. Yanî Idlib li gor xuya ye. Berê niha rêkeftin ku heta xeta xeta a trênê, sikta trênê hebû. Heya wê derê wê rejîm û Rûsya derbas bû û Rûsya wê di orta rejîmê û rikberiyê de be. Lê li gor xuya yê rêkeftin çêbûn û wê rejîm bêhtir derbas be û wê derdorî bajarê Idlib tevî bibe û ev di vê encamê li cihê rê ve dibin. Li aliyê din de tiştê ku Tirkiyeyê bi dest dixîne di vê rêkeftinê de li gor xuya ku Rûsya dixwest bajarê Tirfat û gundewarê wê radestî Tirkiyeyê bike lê ta niha berxwedana Gulalî, şervanên YPG'ê û Şervanên Şehba û bi nav naskirin. Ew yekane neştî û bigihê serî. Lê yanî li gor gumana wê şer û şer berdewam bi. Dibe ku do çend leşgerên Tirkiyeyê jî hatibûn kuştin di şerê Êltora Tirfatê. Dibe ku ev bibe sedemek ku şer di vê demê raweste. Lê yanî pêşbînî heye ku yanî guman heye ku wê şer berdewam bi di roj bê de. Em nizanin kengî wê deng wê dest pê bike car di şer. Lê şer berdewam e. Heger ev rêkeftin ku rast bo ku agahiyên derketin heyanka Ku rêkeftin çêbûye ew wek rast be wê mixabin wê şerekî pir mezin çêbibe li devera hanê û her de yanî her dem jî şerên wilo de kesên sivîl ew dibin qurbanî û ew tenê vê yekê didin. Baş e birêz, piştî desteserkirina gundê Mir'enas ser destê opozisyona Sûriyê, ji ber çi piştî ew dever desteser kirin careka dî jî vekişand? Sedema vê yekê çi bû li gorî zanyariyên li ber destê te? Li gorî zanyariyan ku êrîşek berxwedan xurt bûye û êrîş xurt bû ji hêla şervanên Şehba û şervanên YPG'ê û çekên giran jî tê de di wî şerî de bi kar anîbûn. Di zora vê şerê de wek min gava jî got di encama şer de jî çend kesên ji ji leşgerên Tirkiyeyê jî ew jî yek ji wan komîtanek bû jî ji aliyê Tirkiyeyê de hat kuştin di şer de. Ev ya hişt ku Tirk fermanê bidin ku ji wan bêjin vegerin û vekişin. Da karibin birîndarê xwe bikişînin nexweşxaneyên hundirê Tirkiyeyê û li gor ku dîmenên gihan me jî balafirên Tirkiyeyê yê helîkopter daketibûn deverên şer û ew birîndarane veguhestibûn nexweşxaneyên li Tirkiyeyê li Kilîsê û li Gaziantepê. Ev yeka ya sedema wê ez dibêjim yanî vekişandin wê ev be sedem ku şer xurt tund bû û wan guman nedikir ku berxwedanek wilo hebe ku ew pêşketina wan û êrîşa wan li ser bingeha rêkeftinekê bû ku Rûsya ka ew ê rê ji wan re veke. Şervanên YPG û şervanên êmen navçeya Şehba ber xwe dan û karîbûn bi çekên giran jî di şer de bi kar bînin. Ev yek sedem bû ku ji wan gundan vekişên di bin zora topbaranê û guleyan de. Baş e gelek spas birêz Baz Beggarî rojnamevan ji Parîsê li gel me bû gelek spas bo zanyariyên te.